Berdewam ke em ê derbasî mijarên germên nava Sûriyê bi taybetî jî Rojava û berdewamiya Cinêfa çarê em ê bikîn û bi taybetî jî em ê behsa şandeka ENKSê jî bikîn ku niha li Washingtonê ne. Ev du roj in jî ew şanda ENKSê li Washingtonê ne û çend hevdîtinan bi rayedarên Amerîkayê re encam didin. Û duh jî digel sînatorê Amerîkî Brett Sherman civiya bûn û îro jî li avayiya sînatê çend hevdîtinan encam didin. Ji bo vê meseleyê jî wê zêdetir em ê bavin û berrin û berêz Siyamend Haco endamê şanda ENKSê ji bo Amerîkayê bi me re ye. Berêz Siyamend ev demê baş du we gel sînatorê Amerîkî Brett Sherman civîn pêk anîn û we behsa mijarên germ kin. Îro wê civîn di nava Washingtonê û avahiyê sînatê dê we gelkî hebin û mijarên germ Di nava civînan de îro wê çi bin? Îro civîna me bi Komîteya Têkiliyê Derve yê Kongresê Amerîkî re heye. Endamê wê nakê yê Partiya Republikana û Demokrat. Piştî saeteke dî dest pê dike civîna me. Wekî dî civîna me li gel Komîteya Leşkerî ew jî ya Kongres ya Amerîkî heye. Naveroka guftûgoyê me mesela pêşmerga ye, ev nakî gelekî giring e ji me re, di hemû danûstandinê me yê heta niha me li Amerîka kirine em ser derbasbûna pêşmerga bi wa re taxivin, em dibînin pêwistîk heye, pêwistîke giring heye pêşmergeyê me derbas bibin. Mijara du e Ya guftûgoyê me mesela projeya ENKSê û nizanin em dixwazin Sûriyeke federal û herêmeke federal ya Kurdistana Sûrî ev her du xalê giring in em ser Ji du heta îro berê siyamet ve çi piştgiriyek bi dest xistiye ji aliyê Amerîkayê ve ku pêşmergeyên roj ji Herêma Kurdistanê beref Rojavayê Kurdistanê ve biçin? Hûn zanin ev nakê proseseke dirêj e, tu nikarî di serdanekê de Amerîkiya razî bikî ku pêşmergeyê te derbas bibin. Newlo Hesaniye jî nikarin soza niha bidine me ku wê pêşmergeyê me derbas bin, bes ev nakê em ser vê nakê kar dikin û divê em gelek hene em wan nakê razî bikin û Amerîkî jî hûn dizanin ku heta niha piştgirtiya YPG'ê dikin, piştgirtiyeke mezin ya leşgerî didine wan nakê Berê Siyamen, baş e ew piştgiriya PYD'ê dikin bes lê vê derbarê yanê derbaskirina pêşmergeyên Rojava yanê çi hêviyek vê carê heye bi taybetî jî seredana we ya îro de heta nûke hêviyek ji bo we hebûye ku êdî ve bêne vegerandin. Em xweş behwerin wê pêşmergê me, pêşmergê roj, pêşmergê Kurdistana Sûrî wê vegerine welatê xwe û biparêzin. Serdana me ev nake weke em got sebebeke esasî ye û di behweriya min de pêşeroj ya pêşmergê me ye û ew nake wê herêma xwe biparêzin. Belkî dom bike bes em hatine ji bo em Amerîkiya razî bikin, em pêşmergê xwe derbas bikin. Tamam, berê Siyamet êdî li destpêkê we bawerî hebûye ku pêşmergeyên Rojava dê derbas bin. Ez taybet behsa vê carê bikim. Amerîkayê êdî piştgîriyek da we bi pêşmerge bêne derbaskirin yan jî her baweriya we ye, yanî ev axiftina tenê ya we ye. Na na em em wek em gotî heta niha we jî got civîneke me bi zênatorekî re çêbûye û çend rojnamevanê Amerîkî em wanakê re rûniştine. Civîna me îro giring e Komîta Leşgerî ya Kongres em ê wanakê re deng bikin û ev di vir de wê xuya bike ka nerîna Kongres Çi ye ser derbasbûna pêşmergê me wekî dî Berê siyametîn çûyîne nerîna Amerîkayê werbigirin ji bo derbaskirina pêşmergeyan ev mijareke Wîzareta Derve ya Amerîkî heye. Behsa behsa rê û rêkar û nexşerêya derbaskirina pêşmergeyan we dane çi şêwekî bête behskirin çi şêwekî bêne derbaskirin. Ez bawer dikim ji vê nake ji vê re hinekî zû e. Divê em pêşî Amerîkiya razî bikin ku pêşmergeyê me derbas bin. Em ji wê re haziriyê bikin û gava dû e ew e em nexşekê deynin pêşmergeyê me herine kîjan herêmê, çawa derbas bin, ji ku derê derbas bibin. Ez bawer dikim ev nake gava dû ye. Divê pêşî em Bingehekê jê re çêkin ku pêşmergeyê me derbas bûn û ev nakê xala duwe mê ser pişt re biaxivin. Temam êdî ev mijara yekem. Mijara duwem ew hîn beref Washingtonê ve biçûn behskirina herêmeka federalî ji bo Rojavayê Kurdistanê di vê derbarê de Amerîka çi nerînek heye? Behsa. Sûriyeke yekgirtî tin yan jî mafê yekê dê bi Kurdan ê re danîne tê herêmeka federalî hebe di nava Sûriyê de. Ew Amerîkî weke Ewropiya dibêjin ev meseleke Sûriye divê hûn Sûrî lev bikin çi rengî îdara Sûriya nû hûn dixwazin bes em bawer nakin wisa ye. Dewreke giring yê welatê navdewletî hene û Amerîka dewreke giring dileyîzê. Ew simpatiya wanakê heye ji ji Sûriyeke federal bes dibêjin divê hûn hevalê xwe yê rêkberiyê qayîl bikin û ji aliyê dî ve li Cinêv guftûgo dibin, li wê dê jî hevalê me hazir in ser meşrûeyê me yê federalî ji bo Sûriyeyê bi rêkberiyê re guftûgo dikin, dê mestûra re guftûgo dikin, em meyzên netîce wê çi bê. Bes ev jî weke mesela pêşmerge wext jê re lazim e û zanin. Derbarê avakirina devereke aram êdî heta nike hin caran yanê du dilî ve behsa pêkanîna deverên aram kiriye yan jî bi eşkereyî behs nake. Vê serdanê de hîç Amerîka behsa pêkanîna devera aram kiriye eger pêk bîne jî ava bike devera aram rola ENKS'ê dê çi be di nava devera aram de û avakirina wê? Heta niha danûstandinê me de hemî dibêjin hê nexuyaye îdara nû çi siyasetê ji bo wî Sûrî bike. Di hemû wîzaretê Amerîkî bêhtirê wanakê bi Sûrî ve girêdayî, Pentagon jî û wîzareta derve jî guftûgo dikin siyaseta nû wê çi bê, hê nexşa siyaseta nû ya Amerîkî nehatiye danîn û loma jî ev herêmê aram hê nexuyaye. Bi rastî wê herêmê a ev nakê wisa ye ne diyar e gotin heye Amerîkî 5000 leşkerê xwe derbas bikin belkî ev nakê hazirî bê ji herêmê aram re bes ne sedî sed. Taybetî jî di nêvbera ENKS û PYD û asayîşa Rojava de çi behsa va yanî çareserkirina van pirsgirêkan hatiye kirin ku Amerîka êdî dest hebe çareserkirina pirsgirêkan de di aliyê bijin yên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê de yan jî behsa pirsgirêkên navxwe nayête kirin. Ev mijareke em behsa îdara PYD dikin, zehmetiyê ji me re dikin, diktatoriya li herêma me ava kirine û Amerîkî bi xwe jê gelekî nerazî ne û ev sebebeke esasî ye ku heta niha Amerîkiya danûstandinê siyasî PYD re nakin, danûstandinê leşgerî hene û anakê dijî DAIŞ bi kar tênin ji bo şerê DAIŞ bikin, bes ji ber siyaseta PYD, siyaseta yek alî ya diktatorî li herêma me û danûstandinê way PKK heta niha danûstandinê siyasî bi wanakê re nakin. Ev beşek ji mijareke yê em ser bi wanakê re daxivin. Min gotibû pirsyara dawiyê lê ez mecbûr bûm pirsiyareke dî bikim derbarê yanê rêgirîkirin li van binpêkariyên PYD'ê dike wekî hîn behs lê dikin wekî ENKS'ê Amerîka gotiye ew ê sinûrekî ji bo PYD'ê bidabine. Wek em got ew ne Amerîkî bi xwe danûstandinên siyasî heta niha PYD re nakin û ew jî di wê baweriyê ne heke bixwazin dextekê li PYD bikin divê guftûgo PKK re bibin ji ber ew dizanin her du rêxistin yek in û hûn zanin ku PKK li Li Amerîka weke li gelek welatê Ewropî rêxistine weke rêxistineke irhabî tê naskirin û danûstandinê bi wan re nakin. Ev mişkilek e bi rastî. Bes heta niha tiştê em siyasetmedarê Amerîkî re axivîne bêhtir ser mesela pêşmerge bû. Hîn bi şêweyeke rastexwe ji Washingtonê digel me dabûn zor spas bi we. Serçavan.